Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ila yevmiddin. Emma ba'd. Sohbeta me îro ziyareta Peygamberê me aleyhissalatu vesselam Xaliqê alemê en afdalê mexlûqê Xweda Resulê xwe Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam çêkiriye. Xaliqê alemê qenciya mezin ji me re ew e kî ku me kiriye ziyaretiyê ku em ê herin ziyareta Peygamberê xwe aleyhissalatu vesselam bikin. Pekî di heqê me yê ku em ê herin ziyareta Peygamberê xwe aleyhissalatu vesselam bikin, adabê ku em ê herin gere em bi çawayî bin, halê me çi be, em herin huzûra wî em ê bi çi şekilî bin. Daîma mezinatiya Peygamber di zikê me de be û heta ku em wî ziyaret bikin û ya em wexta ku em ê herin li qarşî Medîneyê Minewwere em topraxê Medîneyê ketin em ê çi bibêjin, em ê selewata daha zêde bikin, daha jî gere mezinatiya Peygamberê me di qelbê me de be, selat û selamê Xwedê li serê be. Di berî wî de malûm tiştê ku sunnet in mer destmêj be û ğusla xwe kiribe, cilê en paqij li meriv bin û hem mezinatiya Medîna Minewwere ji bo ku Peygamber aleyhissalatu vesselam di wê de middekî 10 sala maye, Quran li wê derê nazil biye, şerefa Medîna Minewwere evana jî mezinatiya wê, şerefa wê, fadîleta wê jî bi Peygamber aleyhissalatu vesselam be ku ewî hicret kiriye balê va li wê derê maye. Peygamber aleyhissalatu vesselam di wexta herba Tebûkê de gotine belkî Peygamber ecebayê werin ney. Peygamber aleyhissalatu vesselam ji ehlê Medînê re eger tamamê alemê di alîkî daha re ehlê Medînê jî di rêkî daha re jî di rê ehlê Medînê werin ez terka Medînê nakim. Yani di piştî fetha Mekkê de Peygamber aleyhissalatu vesselam ku ehlê Medînê hîsab kir Medînê jî wefat kir. Xalqê alemê di vir de ku mekan mezin e di Qur'anê de Xwedê Teala ava dibêje. Mekanê tahir, ciyê tahir hela ciyê Peygamber aleyhissalatu vesselam. Xala ji Hezretî Nuh re dibê kî Xwedê Teala ji Peygamber re dibê kî وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. يا رب مداخل بكي دجي صدقي دا ای باشی دا ای راستی دا اوی جی کو از پی تی پیش ما راضی ببی daha mekan باشی قنچ وتما درخي دجي صدقي دا ويا ربي ji taraf xuda delîlekî ku bibe yardımcî ji me re tu wê delîlê ji me re nasîb bikî. Em jî dibên ya Rabbî em ziyaretçî peygamberê te ne, ziyaretçî memleketê peygamberê te lê maye em jî û li wê derê ne, em têne huzûra wî. Ya Rabbî tu ji me re jî yardıma ku em heqê ziyaretê bi cî bînin û heqê peygamberê xwe aleyhissalatu vesselam ku em ê wî ziyaret bikin, fadîleta wî, mezinatiya wî di qelbê me de tu bi cî bikî, ew ê mezinatî heta mirinê di qelbê me de be û şefaeta wî ji me re nasîb bikî. Ya Rabbî em jî vê duayê ji te dikin. Wexta ku meriv bigihîje wê derê camiya wî bi lingê xwe yê rastê bavêje bi bal wê derê ve camiyê. Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bibêje. Bi navê Xwedê û salat û selam li ser peygamberê Xwedê. Ya Rab di derê rehmê li me vekî, wexta ku derket jî Ya Rabbî ez qenciya te dixwazim. Tu qencî ji me re nesîb bikî, en qenciya mezin ji me re tu me efû bikî, Pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî selatû weselam ji me re têkî şefaet jî. Îlk ku me gihîşte wê derê sunetê tehiyetül mescid yanî du rik'et sunetê saxkirina camiyê tehiyetül mescid me bîne. Pêxemberê me aleyhî selatû weselam gotiye di hedîsê şerîf de gotiye kî win ketine camî rûnenên heta ku win du rik'et sunet nekin. Win jî du rik'et sunet berî her tiştî de du rik'etê sunetê camiyê bikin. Pêxemberê me aleyhî selatû weselam di du daîma divî midê ku em li Medîneyê Munewwere bin, eceba wê carka di şima re bibe nesîb nebe nesîb em ya nizanin de ama daîma vî wextê ku em ê li vir bin pênc wextê xwe em xwe bigihînine cemaetê di huzûra pêxemberê xwe de li pey îmamê Medîna Munewwere Em ji xwe re bi cemaet di huzûra pêxemberê xwe de limêj bikin. Em bi wextê xwe di çarşî û bazara de pir derbas nekin. Em wextê xwe di camiya pêxemberê xwe de bi xwendina Quranê, bi selawatê li ser pêxember aleyhî selatu weselam em derbas bikin. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam di hedîsî şerîf de wiha dibêje, Yek limêjkî di camiya min de Fadla wê li ser camiyê di nêka xêra wî bi sad hezarî ye. Yanî wexta ku em li mêjkî di camiya pêxember de bikin wekî ku em 100,000 eynê wê li mêjê tekrar bikin, ewan du rik'e sunetî tekrar bikin, ew wê ferzê tekrar bikin. Ev ya di wî midê ku em li wê derê bin em Tatmişê ev du bikin rojê pênc wext limêj, her limêjkî bi sedhezarî Xwedê çiqa xêr û mukafatê dide me, em di vir de zemanê xwe ji xwe re pir değerlendirmiş bikin, em vî zemanê xwe di vir de derbas bikin kî ku Xwedayê me jî ji me razî bibe û pêxemberê me jî em di huzûra wî de ne û me dibîne. Welew kî em wî nabin jî em û me dibîne ku em di huzûra wî de ne. Ew roja qiyametê muheqiq kî hem ji me re şefaetî be û hem jî binere ku qelbê me çiqa bi balê ve baxlî ye. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam fadla li mêja di camiya Herema Mekkê de bi sedhezarî ye. Û di camiya min de jî bi hezarî ye, di mes camiya Qudsê Şerîf de jî bi 500 ye. Li ser însanê ku bên ziyareta pêxember çi hecî çi umrecî bin, evan wextê xwe di camiyê de baş derbas bike, li otêl û filan bêvana û li çarşiya zemanê xwe pir di wan dera negere, nebîne, ji xwe re vî wextê xwe di van dera derbas bike jê re dihat kir. Pir dua bike, estağfirullah bibêje, zikr bibêje, la ilahe illallah bibêje, karibe Quran li wê derê xitim bike û diha de pir pir selawata li ser Pêxember aleyhî selatu weselam bibêje. Çimkî her selawatê ku meriv li ser Pêxember bibêje, rojê îna ji Pêxember re meleyket erz dikin û ku meriv di huzûra Pêxember de jî selawata li serê bibêje, Pêxember zatî meriv dibîne û ku meriv jî terbiyelî be, xwe muhafaze bike û selawata bol bol ji camiyê pir zêde dernekeve, selawata li serê bide, di huzûra wî de meriv bisekine, elbette kî Xaliqê alemê li wê derê înşallah ew ê mukafata meriv şefaeta wî be û înşallah meriv pê nêzî wî be. Ê ku selam bike li ser Pêxember aleyhî selatu weselam berê xwe bide bal hucreyê şerîf ve û berê xwe bide qebrê şerîf bi edeb, bi hurmet, bi wîqar, bi dengê xwe nizm bike, dengê xwe bilind neke. Kî li ser qebrê. Li ser Rewdeyê Mutehhere jî eynê vê ayetê nivîsandiye ku Quran diya dibêje, Ê ku îman bi Xweda û bi Resûlê wî anîne, dengê xwe li ser pêxemberê Xweda bilind nekin. Yanî daîma hurmetlî bin, saygîlî bin, hûn di huzûra pêxemberê xwe dê de ne. Açix, dengê bilind gazî hev nekin ya li wê derê bi dengê bilind bi hev re xeber nedin. Hûn xeber bidin, neûzû bîllah emelê meriv boşe dere, çimkî meriv di huzûra pêxember de ye. Meriv di camiya pêxember e, di huzûra wî de ye. Meriv bizan belkî Resûlê Xweda meriv dibîne aleyhîsselatu wesselam. Ya emelê merivê here meriv pê nahise. Du ewanê ku tên ziyaretê meriv bi wan re ne minaqişe bike, ne micadele bike û ne meriv hevdu sixiştirme bike. Li ser Resûlê Xweda selat û selam li serê bin selam bike. Selamê Xwedê li te bin ya Resûlê Xwedê. Û li wê derê heta meriv karibe selawata li ser Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam bide, di huzûra Pêxember de ye, berê meriv li Pêxember e û Pêxember jî meriv dibîne, pirê wî meriv terbiya xwe muhafize bike. Ku meriv bol bol selawata li ser Pêxember aleyhî selatu weselam da, Parîkî bi qandî lingekî di diya de bi alî rastê de meriv bavêje ne ku berê xwe ji pêxember zatî berê meriv pêxember e. Meriv tê qarşî Hezretî Ebûbekirê Sidîq radiyallahu teala anhu û meriv selata selama li ser Hezretî Ebûbekir bide ew jî hevalê pêxember e ê ku ewel bi pêxember aleyhî selatu weselam îmanê aniye û xelîfê pêxember e aleyhî selatu weselam. Pêxember aleyhî selatu weselam jê razî ye. Di eqîda me de en efdelê ummeta pêxember ji sehabiya ji ummetê en efdel Hezretî Ebûbekir radiyallahu anhu. Emelê meriv êkê çi be jî çiqa emel kiribe çiqa îlmê wî hebe jî kesî ku ê bigê Hezretî Ebûbekirê Sidîq radiyallahu teala anhu tune ye. Di pey wî de Xuda ji bo Hezretî Ebûbekirê Sidîq radiyallahu anhu bibêj û em meriv bibêje ya Rabbî ev Sidîqê Ekber e û em li qarşî wî ne, em bi huzûra wî ne. Ya Rabbî tu me ji bo xatirê wan af û mexfiret bikî û tu me bidî xatirê wan em herin. Piçik me li vir jî Tiştê ku dilê meriv dabû bi qenderê ku meriv karibe tazîma wan bike û rîba Xwedê ji wan ve bibêje şûnda parîkî jî daha bi milê zingekî diya bi milê rastê de li qarşî Hezretê Ebûbekirê Hezretê Umer radiyallahu teala anhu qarşî wî jî meriv biseke dua bike ji xwe re ji misilmanan re ê ku miheqeqî tembîhata li meriv kirine Pêxemberê me aleyhî selatu weselam Dibe hecî bin, umrecî bin, temsîlciyê memleketê xwe ne, bol bol ji memleketê xwe re, ji ehlê xwe re, ji miletê memleketê xwe re, ji misilmana re, hela hela di vê mexdûriyeta misilmana de, di vê zulma ku misilman di binî de ne, ji misilmana re di huzûra pêxember de aleyhî selatû weselam ji xwe re, ji misilmana re, ji ehlê xwe re, ji memleketê xwe re bol bol dua bike. Wexta ku bixwaze derkeve şûnde bi derketinê ve ji ba Pêxember aleyhî selatû weselam ê ayrılmış bibe ji wî bi şûnda ewilî lingê çepê ji bo derketinê lingê çepê bavêje nî yewaş yewaş bi wî lingî derkeve. Bibêje ya Reb Selat û selam li ser pêxemberê me, mezinê me Hezretî Muhammed, li ser alî wî, eshabê wî, selamê Xweda li serê bin. Ya Rabbî di gunahê me biafirînî, Ya Rabbî di derê qenciyê ji me re vekî û ji wî biçûn de jî tabî ziyareta pêxember aleyhî selatû weselam ev ye ku bihêlin malûm Ê ku diçine hecê jî umrê jî randewûliya ana. Nabêna qebr û minberê da ku ê meriv li mêj bike bi randewû diçe wextekî ji meriv re yeka ra jî zilama re ayrî ayrî wê derê misaede didin. Ew ya jî meriv qaçirme neke li wê derê li mêj bike Pêxemberê me aleyhî selatû weselam nabêna qebr û minbera min baxçekî cennetê ye. Ê ku meriv li wê derê li mêj bike meriv bêje meriv li cennetê li mêj kiriye. Sond jî bixwe sonda meriv di cî de ye. Çimkî ew ê derê neqil bibe bal cennetê ve Pêxemberê me aleyhî selatû weselam li ser xutbê di xutbekî xwe de viya dibêje, Tu rojkî weka îro ku ji min re her tişt zahir bîye nîne, Xaliqê alemê hewdê Kewserê daye min, Surehiyê hewdê Kewserê bardaxî bi qandî stêrkê asîmanan e. Hewdê Kewserê ji ranêka başlemiş dike, ji ber rewda min şûnda başlemiş dike. Di viranêka de jî dua bike ya Rabbî xwarin vexwarina ava hewda Kewsera pêxemberê te tu ji me re bikî nesîb, ji ehlê me re bikî nesîb, şefaeta pêxemberê me ji me re bikî nesîb û bi vî awayî Bol bol meriv ji xwe re pir pir dua bike û rew xwe re dewam bike. Belê. Çunde malum dewamlî ku hê tiştê meriv bike pênc wext li mêj li wê derê meriv bike û malum e meriv derkeve here Bi bal ziyareta Camiya Qubayê ve jî me diçe. Pêxemberê me li heqê wê derê de jî gotiye, Êk were heta vê camiyê tê de du rik'et bike li mêj wekî ku umrekî kiriye. Û meriv di wê derê de bihêlin jî özellik wela pir ji pîreka re nahelin. Ziyareta mezelê Beqî'ê bike, malûm bi hezara, bi deyhezara sehabiyê Pêxember aleyhî selatû weselam li wê derê medfûn in, aîla Pêxember aleyhî selatû weselam li wê derê medfûn in. Ber destê xwe bilind ke ewha nahêlin feqet li wê derê dahana rê çêkirine. Me li pir li ber mezela bisekine jî pir qebûl nake. Me ji xwe re hema di nava wan de wan rêya ku çêkirine bi qandî ku meriv karibe here. Heta here vegere di wê derê de jî meriv ji xwe re here vegere bol bol xwendin bike û meriv ji xwe re dua bike li qarşî wan sehabiyê pêxember û bi qarşî wan însanê ku li wê derê de merivê mezinê ku hatine definkirinê, înşallah wê Xwedê Teala duayê meriv qebûl bike. Malûm di vir de rojekî jî meriv dihere Çiyayê Uhudê ew ê roja ku ê meriv here Çiyayê Uhudê jî ew tepê ku li qarşî ciyê Hezretê Hemze radiyallahu teala anhu ye ku ew ê derê ciyê Rumata ye. Peyamber aleyhissalatu vesselam gotiye ji vira ayrılmış nebin û li wê derê mer disekine li qarşî Uhudê û li qarşî Hezretî Hemze li wê derê jî çimkî ew ê xeberdan bêne kirinê yek ji me re xeber din melûm ew ê behsa herba Uhudê ku li wê derê çi bûye çisa bûye Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam canê wî şehîd ketine Apê Pêxember apê wî Hezretî Hemze şehîd ketiye û sehabî di anekî de ku muxalefeta ewan rimtiya ku li wê derê berdaye çiqas sehabî şehîd ketine çiqas misilman mexdûr bûne di anekî de ku meriv muxalefeta emrê Xweda û Resûlê wî bike belkî meriv hem dinya xwe jî xera dike hem axireta xwe jî xera dike. Bila daîma mezinatiya pêxemberê me û riya pêxemberê me. Ku tê de çiye riya Quranê, sunnetê pêxemberê me daîma di qelbê me de be. En mezinê însana yekî weka Hezretî Hemze radiyallahu teala anhu li wê derê çiqas sehabe li wê derê şehîd ketine û mezelê wan li wê derê ye. Ewana jî ders û ibret in ji me re di heyata me ya îro de ku em tê de heyata xwe derbas dikin. Ewana canê xwe ji bûna dînê xwe de feda kiriye. Ne yazix kî ji me xwe fedakirin tune ye. Xwezîka em di riya wan de bûna, me bêemiriyê xwe de nekirina û meriv ji ehlê xwe re ji Misilmana re bi wecekî xweş bûya, bi riya ku wan pê di başiya misilmana de bûya, ji ehlê xwe re ji misilmana re di vî awayî de hem ji wan re dua bike û hem jî ji wê di rê de meriv ji wan re xizmetê bike, berê wan bi wê rê nîşanê wan bide û meriv ders û îbret ji xwe re hilîne. Meriv bê malê jî ew meznatî, ew manzara di qelbê meriv de be, li ber çavê meriv de be û meriv ji wan xwe ders hilîne. Di wê herbê de tiştê ku çêbûye her ji wan re bibêje, ewana nika ji me re gelekî faydelî ne û ew meriv ji wan re bibêje. Ji wê derê ku piştî înkî me li wî tepeyî sekinî şûnda meriv tê ba wan mezelê ciyê ku Hezretê Hemze radiyallahu teala anhu lê metfûn hatiye definkirinê û sehabiyê di nêka li wê derê ne mer li huzûra sehabiye ye. Me naçe hundir ama meriv derva disekine ê pêjî meriv karibe disekine. Meriv disekine li wê derê jî li wê derê jî pir pir dua bike û ji Hezretê Hemze sehabiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam e. Apê Pêxember e û çi fedakariyê kiriye ji bo vî dînê Xweda canê xwe daye heta di şehîdkirina wî de jî wî perçe kirine, kezeba wî derxistine, tevî viyan hawayê jî ku pê kirine, em jî Misilman in ji ummeta wî pêxemberî ne û em jî di huzûra van sehabiya de ne û huzûra apê pêxember aleyhissalatu vesselam de ne. Pêxember ew qa jê hez kiriye, ji bo wî jî ew qa zulmî kiriye. Em jî ji xatirê wan, em jî ji Xwedayê xwe, şefaeta pêxemberê xwe, em û ewladê xwe Misilmana di riya pêxemberê xwe de Xweda yardima me bike, me muwefeq bike, em viya ji Xwedayê xwe dixwazin. Tiştê ku em ê ders û îbret bînin ev an in. Belê Seyda. Beşe îro yan na? Wala tu zanî dixwazî îja hinkî ez bêjim. Ehe kerem ke dewam ke. Ez bêjim. Ehe kerem. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Em hinkî ji behsa emelê umrê bikin. Yani ku insanekî bixwaze umre bike, ew ê çawa bike? Niha ji heciyê xwe re em ê behsa umrê bikin. Emelê umrê rehet in. Çar ruknî wî hene. Yek jê îhram e, keve îhrama. Yek jê tewaf e, yek jê se'y e, se'ya dora navbeyna Safa û Merweyê bike û ew ê porê xwe ya tam tiraş bibe ya jî ew ê kor bike, kin bike. Ruknê ewel wekî ku em zanin ji umrê ku îhram e. Tarîfa wî ew e bi vî şeklî tê gotin meriv niyet dike ku meriv daxilî wî îbadetê umrê dibe. Wekî çawa însanê umrecî ku umre dike weka însanê ku niyeta xwe tîne dikeve li mêjê ew jî niyeta Xatirlemakî ji te re bibêjim. Kerem ke zona. Winê ku herin yanî heciyê we Hûn ê ewilî hecul îfradê bikin yanî hûn ê herin Na na hecul temettu tamamê heciyê Tirkiyê ku diçin hecul temettu dikin. Ez wan a ewilî dibêje. Ku em ê hec û temettu'ê bikin yanî ewilî umra xwe dikin paşê jî em ê heca xwe bikin. Wisa ye. Ya ji wî demek ku em ê hê li vira li Medîneyê Munewwere em piştî ku em ji wê derê derin roja ku em ê herin em ê li wê derê xwe li hemamê wan da bişon û em ê niyeta em ê îhramê umrê li xwe bikin. Rengê min tê? Îhramê umrê li xwe bikin ew ciyê umrê ku ten'îm e. Em ê herin li wê derê du rik'et sunetê îhramê umrê jî û niyeta umrê jî em ê li wê derê bînin û artık em dikevine îhramê umrê. Piştî ku em ketine îhramê umrê hindî tiştê ku di îhrama de heram e li me heram dibe. Guhranêka de jî tiştê ku ji destê me dê em ê bêjin ya Rabbî em lebeyk Allahümme bi umretî lebeyk Allahümme lebeyke mana lebeyke jî ya Rabbî em ji emrê te re hazir in em hatine ku em emrê te bi cî bînin ya Rabbî ku em emrê te bi cî tînin tu me parekî mezin payekî mezin Ku me di riya Resûlê xwe de me muwefeq û miyeser bikî ji me re ya Rabbî, me ji wê rê me ehlê me misilmana di wê rê de bibî îstemalkirinê heta heyata me hebe û ji ra bi şûn de jî em ê hindî herine umrê li wê derê em ê tewafa beytê heft cara bikin. Di vê tewafa beytê de jî milê me yê çepê Gere ji alî Ke'bê dernekeve. Û başlangîça tewafê li qarşî Hecer-el Eswed ê niyeta xwe ya bînin û mê dest bi tewafê bikin heta heft cara tewafa me biqede, milê çepê me gere ji Hecer-el Eswed dernekeve. Eger em bi cîkî de yanî bi kêlek de em awakî de herin şî, Dîsa jî bira bi ya em kêlekî de herin, em bi pişta xwe nedine Kabê, bi tu çarekî ku em milê xwe ji Kabê derxin em nekin, hetanî ku em heft cara tewafê xwe diqedînin û daîma di vî midê tewafa Kabê de ku em dikin vî heft carê anêka jî ew duayê wê hene ku em ê bixweynin bi hevdu re înşallah Xweda bike nesîbê wê bixweynin. Heft carê me qediya şûnda Em ê ji dîkî ji xwe re sunetê tawafa beyta Xwedê bikin û berî jî ku em ê bên bigihîne wê derê qarşî Mekkê îndî ku em ê bên bi rê de em tên qerza Mekkê dikin em ê bên nêzî Mekkê û em ê çi ji xwe re duaya bikin ji Xwedê dua qebûl dike. Em bên li qarşî Kabê em bisekinin dua bikin Xwedê me qebûl dike. Di vana anêka de em daîma van tişta di bîra xwe xin, di bîra xwe da min piştî ku me umra xwe şe tawafa xwe xedan, li herin nabeyna Sefa û Merwayê de ji Sefayê me dest pê bikin, heft cara nabeyna Sefa û Merwayê de jê me herin û werin. Malûm tawaf Xaliqê alemê emrê me Hezretî İbrahim aleyhissalatu vesselam ku tala emrî kiriye gotiye gazî kin ji bûna kel bê hecê bê umrê. Hezretî İbrahim gotiye ya Rabbî li vê çolê li vê newalê ez gazî kim ew dengê me here kê ya Rabbî. Xaliqê alemê gotiye tu gazî ke ê ku dengê te bigîne xelqê em in. Demek ki dengê Hazreti İbrahim aleyhisselam çend cara hatibe meriv ew cara ê meriv bê tawafa beyta Xwedê ziyareta beyta Xwedê hec û umra ê meriv bike. Xwe Teala mêvî ji Xwedê bol bol dengî gihand be me inşallah. Di vê derê de jî ku em têne vê derê Ev ê wezîfaneke em cî tînin, Xwedê Teala emrê me kiriye bi tewafê, bi tewafa beytê, ruknekî dînê me ye. Xaliqê alemê di Quranê Kerîm de dibê Welillâhi alennâsi hiccul beyti men istatâ'a ileyhi sebîlâ. Ev ê ku quwet û qudreta wî maddî duruma wî misaîd be û îmkanî wî hebin, heqekî Xweda ye li ser her kesê Bi quweta wî, bi maddiyeta wî, bi bedena wî hebe, heca beyta Xweda bike, tawafa beyta Xweda bike, ferzekî Xweda ye li ser her kesê. Ew evê ku ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Ku el-iyazû billah înkar bike, pê qebûl neke, înanca wî pê neyê, îhtiyaciya Xwedê bi kesê tune, Xwedê ji alemê xenî ye, îhtiyaciya Xwedê bi kesê tune. Meriv di vir de hatiye vê derê, bizanbe meriv mêvanê Xweda ye, meriv di riya Xwedê de dere. Elbetekî meriv mêvanê kê be ew xwediyê malê qenciyê bi meriv dike. Heqekî pêxemberê me jî gotiye heqekî ye ê ku ziyareta beyta Xwedê dike ku tabî malî helal be, mal helal be. Ev ya önemli ye. Xwedê Teala jî îkramê pê re bike. Îkrama Xwedê bi ebdê xwe re li vê derê çi ye? Ew ê Xwedê Teala wî efû bike înşallah. Yek, du jî Pêxemberê me aleyhî selatû weselam dibê kî Allahumma gfiril hac ve limen îstagfere lehul hac. Ya Reb, ê ku tu heciya ef bikî û ê ku hecî jî jê re dua bikin tu wan jî efû bikî ya Rabbî. Mexfîret gunahê wan bixefirînî ya Rabbî. Elbette kî dua pêxember qebûl bîye. Meriv jî ziyaret kiyê beyta Xwedê ye, nêvanê Xwedê ye, îkrama Xwedê ji meriv re bi qelbekî muheqeqî bi înancekê Xwedê me efû bike û em jî ji kê re dua bikin bi efû mexfîretê, bi tewbe û bi îstîxfarê înşallah ê duayê me jî di heqê wan meriva de qebûl bibin. Ewana jî ji qelbê xwe dernexin. Piştî ku me heft car jî Sefa se'ya nabeyna Sefa û Merweyê kir, ew ê Xwedê Teala em ê porê xwe hinkî weya qismekî jê em ê hinkî jêkin. Çimkî Pêxemberê me aleyhî selatû weselam dibê kî her mûyekî ku meriv jê dike piştî Se'ya Sefa û Merweyê de meriv miyê xwe jê dike. Ewan miyê porê meriv roja qiyametê ji meriv re nûr in. Ew ê nûra nika bi meriv ve dizeliqe li pêşiya meriv e, Xwedê Teala wê nûr dike nûr ji meriv re. Ev ya jî meriv wexta ku jê ke pir di jêkirina wî de yanî hindik jê ke meriv nebêje çimkî ew ya nûra meriv e, meriv çiqas jê ke ji meriv re kar e, meriv karî ye. Têra kerem ke. Belê bas e îro. Nîv saetkî tamam bû. Bes e. Wallah.